Ji xwe di serî de em jî wekî Rêber Agirî, koma endamê Koma Agirî ji bajarê Amûdê silav û rêzê xwe ji hemû gelê xwe yî li Şengalê jîn dikin û em cejna Çarşema Sor li hemû gelê xwe em pîroz dikin û bi taybet malbatê şehîda û malbatê şorişgeran. Spas. Destê we sax. Ji xwe silavê Rojava ji we re ne hevalê Sîpan got. Silavê me ji Welatê me yanî em ji mala xwe hatin mala apê xwe yanî. Ferq nîne ev jî mala we ye. Mala me ye. Ev jî mala we ye ferq nîne. Bi rastî ev cihê me ye. Ferq nîne. Ji xwe bersiva te got, suala te got, tiştê te got, me re karî û bêjî. Huner hevalê her kesî ye rastî û bi taybet hevalê civakê ye. Yanî huner ji civakê hatiye afirandin. Kesê ku huner afirandî civak xwe ye. Ji ber vê yekê em zarokê civakê ne, em zarokê gelê xwe ne. Em ne em nabê hunermend in. Em erkê me ye em vî karî em diparêzin yanî. Yanî banga min ji ji hemû ciwanên niha ê kesê ku di Êzîdxanê de jîn dikin, huner bi taybet ji Çiyayê Şengalê diafirîne. Niha tu vegere dengbêjiya tu vegere. Dengbêjî hemû ji Çiyayê Şengalê. Ema ana meselen guhertinek çêbûyî bi rastî hevalê Sîpan anî ziman ev pênc şeş roj em li vir in, tevgera me heye. Ê wekî asta hunerê li vir tune ye yanî. Ma enû bengeha hunerê ji vê dikê. Îca ez û hevaltiya min û hevalê Sîpan em em ji em hevalê hev in ji berê de em hevalê hevdû ne. Em erkekî û karekî ji bo vî gelê xwe ji bo miletê xwe em dikin yanî. Ez jî dixwazim tiştekî bêjim bi rastî jî li Wek mamoste Rêber gotiye yanî em wek dibêjin em ji malê xwe hatine malê xwe. Yani em li vi derê ne nav gelê xwe de ne li Şengalê. Bi rastî jî li Rojavayê Kurdistanê li Rojava em bêjin li Cizîrê, li Dêrîk, Amûdê, Qamişlo û her wiha hemî bajarên me yê ku em bêjin li Rojava demek pir dirêj e. Şoreş li wir li dar e, demek pir dirêj e, huner tê çêkirin, yanî navendên me yê çandê hene, kar û xebatek tê meşandin. Bi rastî jî gelek salên dirêj hevalê Rêber jî xwe endamê Koma Agirî ye. Koma Agirî jî komekî pir kevn e li Rojava. Ew bi xwe jî endamê Koma Agirî ye. Gelek salên dirêj em bi hev re me yanî me kar û xebat kirî. Yanî belkî em tim ne bi hev re ne lê di hemû karên hunerî di nav qada hunerî de çi li Amûdê bê, çi li Qamişlo, li Dêrîkê bê, li Şehbayê bê, li Helebê bê yanî kar û xebatekî bi giştî heye. Her yek li li ku derê bê Kar û xebatê xwe dimeşînê. Gelek xebatên me yê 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 bi hev re çêdibin. Gelek. Wekî bêjin şehyana, wekî karin bêjin Erê. Eger minasibet tiştekî wisa hebe em karin bêjin hûn gelek cara bi hev re. Gelek şahiyên wek bi hev re çêdibin wê demê işte hevalê Rêber, ez û gelek hunermendên din em li hev kom dibin, kar û xebatê xwe dimeşînin. Û bi rengê jî naskirin çêbû di nav kar de, di nav xebatê de wisa wek naskirinek çêbû yanî. Siheta xweş bê her hebin. Sax be. Wekû em em ji te pirs bikin hevalê Sîpan ev çend car e wekû em bêjin tu hatî Şingalê ev ev bû çend car e ev cara wekû bêjin cara berê tu hatî Şingalê ya hema Di hinek carî din jî hatî Şingalê û ku em dibêjin bila guhdarê dê jî bizane em weke te bixwazin. Erê. Bi rastî jî ev carê dudiyê ye ez têm Şengalê. Carê duyemîn e. Carê yekemîn 2000 û sala 2016 em hatin Şengalê. Û ev jî carê duyemîn e em hatin Şengalê. Bi rastî jî her carekê em tên Şengalê Ez bi xwe her carekê têm Şengalê pir wisa hestên vegera dîrokê bi min re çêdibê. Bi rastî jî 2016 demê em hatin wê demê jî pir pir ne demek dirêj bû Şengal ji ji fermanê xilas bûbû. Ji ber wê jî Lê tiştê ku min dît gelê me li vi derê Ji bo ku xwe biparêzê, ji bo ku em bêjin li ser welatê xwe bê, li ser erdê xwe bê, zû di di du salên pêş wan de pir zû xwe komî hev kirin, pir xwe komkirin çêbû, pir wisa birêxistinkirin çêbû. Demê em hatin Şengalê me dît ku tiştekî pir bilez çêbûye, tiştekî pir mezin çêbûye. Ji ber wê jî yanê wisa Ev tişt li gel min çêbû. Eger bi vê rengî berdewam bikî yanê em ê di Şengalê de bi ser kevin. Em ê bi Şengalê hemû pêlanên ku li ser gel tê meşandin em ê bişkînin yanê. Û hêviyê me heye, barî me heye ku em bêjin gelê me yê li Şengalê vê rastiyê Dizanê û ji xwe zêdetir bizanibê ku em yanê rojên xweştir, rojên serkeftî li pêşiya me hene yanê. Yanê bi vê rengî. Bi rastî jî ev carê duyemîn e jî em tên Şengalê. Ev tiştê ku berê me fikiriye bi rastî jî aniha em pêş çavê xwe dibînin. Em çûn her derê rêxistin heye, karekî ku em bêjin hatî rûniştandin heye. Bi taybet yanê meselen ragihandin, çand û huner. Ha bi vê bi vê bi vê munasebetê de dixwazim endamê me yê çand û huner yê yê Şengalê bi taybet Xanasurê ji ber ku herî zêdetir em li wê derê mane em hemî endamên çand û hunerê yek bi yek silav dikin. Bi rastî jî di cejna Çarşema Sor de Demê cejn çêbû pir westiyan. Mîvandariyê wan em hatin û pêşwaziyê kirinê wan ji me re pir rengekî xweş bû. Di xebatê wan de, di jiyanê wan de em serkeftinê dixwazin. Di warê hunerî de dîsa carek din dîsa em serkeftinê dixwazin. Carê duyemîn demê em hatin Şengalê bi rastî jî hestekî xweştir bi me re çêbû. Em pê hesiyan yan jî em me dît ku Tiştekî pir mezin li vir çêbûye. Hêviyekî pir mezin heye. Û demê ku em wisa jî dibînin wîn zanin yanî ev demeke dirêj e pîlanên pir qirêj li ser Şengalê tê çêkirin. Dewleta Tirk, Iraq em bêjin yanî û gelek gelek hêzên din ê ku em bêjin Hesabên şaş li ser Şengalê dikin hene, dixwazin êrîş bikin, dixwazin destkeftiyê ku li viderê hatî çêkirin, Dixwazin vê miletî winda bikin. Dixwazin vê miletî dîsa fermanekê re derbas bikin. Lê em niha dibînin, em niha dibînin ku gelê Şengalê wisa dibêjê, çiqas êrîş çêbibin em ê li ser axê xwe bin, li ser erdê xwe bin, êdî em erdê xwe bernadin. Ma em ê ku de herin? Ji ber wê jî demê ku em dibînin, hêzek heye, baweriyek heye. Baweriyek heye û dibê bawerî ji her demê zêdetir hebe ku rastî jî em girêdayî axê xwe bin, biparêzin. Dibêt ku em bêjin tehdîd, êrîş li ser me hebin, lê ev tehdîd û êrîş dibê ku gavên me paş de nebin. Em her li pêş bin, em her ji bo serkeftinê kar bikin. Serkeftinê ji me hemû kar re û her kesekî ku li axa Şingalê de jiyan bike. Serkeftin hem ji we re û serkeftin ku her kesekî ji bo hunerê kar bike, ji bo ku em karin bêjin îro vî welatî biparêzê û ku bêjin ev çi rengî be Serkeftin ji ji hemû ku em karin bêjin ku dilsozê welatê xwe bê. Em em çend gotina em em bêjin û nebêjin gotinê me xelas nabe rastî em çine em guhdariya te û stranekê bikin eger derbas be. Belê em ê niha stranê Sipan Sipanê Xelatê bêjin. Kerem be bêje. Em niha çiyayê Şengalê ne me ser çiyayê Sipanê bêjin. Em dixwazim wisa bêjim em niha di vê bernameyê de ne stranê me hemî stranê me ê ku em niha dibêjin diyarî ye ji bo gelê me Şengalê ji bo gelê me Bakur, Rojhilat, Başûr ji bo hemî miletê me li ku derê dibe bira bibe li welat li dervayê welat stranê xwe ji bo hemiyan Diyarî dikin û cejna Çarşema Sor li hemiyan li tevan pîroz dikin. Li we jî pîroz be kerem. Tamam. Here axa Tetwanê Wê bibîne çiyayê Sîpanê Cîwarê Siyabend û Xecê Xeml û rewşa Kurdistanê Kî here axa Tetwanê Wê bibîne çiyayê Sîpanê Cîwarê Siyabend û Xecê Xeml û rewşa Kurdistanê Sîpan Sîpanê xelatê Bilind bûn çiqas li te tê Gulên te gulên cinnetê Ava te ava qudretê Sîpan Sîpanê xelatê Bilind bûn çiqas li te tê Gulên te gulên cinnetê Ava te ava qudretê. Te kul û xem pir dîtiye, zulm û zorê bihurtiye, xwezgînî xweş te girtin, soz û peyman wan dane. Te kul û xem pir dîtiye, zulm û zorê bihurtiye, xwezgînî xweş te girtin, soz û peyman wan dane. Sîpan sîpanê xelatê, bilind bûn çiqas.